Era serê we sax be, şerefdar bin. Bi rastî cerîmetekê gelkî fezî û gelkî bişe. Çi însanê ku bîstî ê ku we nas dike ê ku nas nake ê ku hatî eze yan nehatî li mala xwe xelkekê gelkî pê êşiyayî û tişteke sabîqeyekê gelkî xirab e û istimrareke ew ji mumaresatê xirab di heqê miletê me de hatî kirin yek ji wayê kirêttirîn kiryar e ku hatî kirin vê qonaxê de û evaya tişteke dûrî sîstemê civata Kurdî ye, dûrî exlaqê tevgera siyasî Kurdî ye, dûrî exlaqê mentiqa, exlaqa, qiyemê ku di nav mileta de hebin, nav însanetiyê de hebin, tiştê ku mumaresatê ku çêbûyî, tiştê derheqê vî xortî de çêbûyî, bi rastî yanî tecawiza her tiştî kiriye ku va qiyemê ku di nav beşeriyetê de heye. Bi ji vê yekê em hêviya me ew e serê we sax be, hûn divê hûn şerefdar bin.